Belê temaşevanê nêja me ji xwe beriya vê raporê jî behsa wan gefan kir ku di demê dawî de têne kirin bi taybetî jî peymana dehê adarê weke hincet tê nîşandan lê kes napirse ka gelo aliyê din pabendî vê peymanê dibe yan na ku hikûmeta Sûriyê ye aliyê din ê peymanê yan kî di navbera wan de weke hakem e kî wê bibêje kîjan alî pabend e û kîjan alî ne pabend e. Ev yek bi rastî Mirov nikare bipîve tenê daxuyanî hene, daxuyaniyên HSDê hene, hinek caran daxuyaniyên hikûmeta Sûriyê hene, lê ji hikûmeta Sûriyê bêtir Tirkiyê di vê derbarê de daxuyaniyan dide. Ez ê vê yekê ji birêz Abdurrahîm Akdağ bipirsim. Parlamenterê berê yê AK Partiyê niha ji Enqerê li gel me ye. Dem baş birêz Akdağ, tu bi xêr hatî Rûdawê. Dem baş. Belê ez sax bî. Tirkiye niha dixwaze bi Kurdan re li hev were, bi Kurdên Tirkiyê re aşt bibe. Lê bi rastî dema em berê xwe didine daxuyaniyan, berê xwe didine siyasetê, ne ziman hatiye guhertin ne jî kiryar heye. Yanî di pratîkê de jî tu gav nehatiye avêtin. Rojane jî sê çar caran Kurdên Rojava têne tehdîdkirin. Di vê rewşê de pêkanîna aştiyê ne zehmet e gelo? Ka çi bûye em weya di bîra xwe bînin. 26ê Tebaxa 2024 a Serokkomar Tayyîp Erdogan li Malazgirê, Malazgir cîkî taybet e, şerê di navêna Selçuqliya de Alpaslan û Romen Diyojen Bîzansê de çêbûye. Di wê dira de Hêzê Kurda bi Alpaslan re vê zafera qezenc kirine pevre. Ji ber wê yekê yanî referansa ji vê dirê di baweriya gelê Tirkiye tev di 86 milyon cîkî wê bi taybet heye. Piştre çi çêbû? Ocalan 28 Sebatê bang kir got bera PKK çeka dînê xwe fesix bike, kongira xwe bicivîne. Ev ê jî pêk hat. Piştre gotin bera li meclisê komîsyonek ava bibe. Pêncê tebaxa a salê çûn, komîsyon jî ava bû. Komîsyon zêdeyî 100 kesî, dora 130 kesî guhdar kir. Tev dixistin qeyda. Piştre her partiyek beşdar bûn, wan jî raporê xwe amade kirin, dan serokê meclisê. Serokê meclisê, serokê vê komîsyonê jî. Vê komîsyona çû Ocalan li Îmralî jî ziyaret kir. Di nav xwe de partî, di nav saziyê sivîl de gelek hevdîtin çêbûn. Mijar gihaştî vê qada gijnuha pê ve hinek amadekirinê qanûnî çêbibin, evanê çek danînin, evanê li çiyê ne, evanê di girtîgeha de ne, evanê ana mehkûm in, wê dirûma wan wê çi bibe, wê li ser wan çi biryar bê dan, an hatiye vê qadê. Meclis berê Teqwîma xwe li gor dawiya salê amade kiribû, sala 2025, sê roj berê hûn zanin sal qediya. Bes du meha dîsa xebata xwe dirêj kirin. Ez bawer im mesela Sûrî û a Kurdê Sûrî û a Tirkiye ji hevdu me re nikare veqetîne. Têkiliya wan pev heye, bandora wan li ser hevdu heye û mutabaqata dehê Adarê di navbêna hikûmeta Şamê û Serokê Qesedê Mazlûm Ebdî veya bi înîsiyatîfa Amerîka hatiye îmzekirin û di wî warî de jî hevdîtin çêdibin. Ez ji vê dira hêvîk min ê xweş heye. Îro sêro ev tiştê ku hûn dibêjin yanî giforta kes li hevdû bike ez nabîzim li Tirkiye. Lewra ev vêya çi şanî me dide? Demekî dîplomasî dixebite, demekî ew qenala, ew şopa vekiriyê. Belê, daxuyaniyên MHP'ê hene birêz Akdağ. Şêwirmendê belê şêwirmendê Bahçelî cîgirê ya an jî alîkarê wî her dibêjin. Yıldız, Fethi Belê, dibê wê operasyon çêbibe eger ku cîbicî nekin peymanê operasyona Çiqlê Zeytûnê wê dubare bibe. Ev jî gef e. Ama vêya jî em bîra xwe bînin Ocalan di sala nû di 2026 de Ji Qesedê re ji Mazlûm Ebdî jî re dibe ev peymanek bi vî şiklî şandiye wekî vê protokola ku we îmze kiriye we pêk bînin. Qesedê jî nabê ez pêk nînim û hikûmeta Şamê jî nabê ez pêk nînim bes di hevdîtinê de di gotûbêjê de kî çi ji hevdû dixwaze kî. Çi hevdû diecibîne çi naecibîne ez bawer im li ser wêya hîna şixul berdewam dike. Hêviya min ji vêya heye dixwaze bera li Tirkiye be ev çend sal PKK şerekî bi çeka kir. Encamek çawa jê hat derxistin Öcalan ev got got dema çeka qediyaye got red, înkar Got bi dawî bûye ku ji îro pê ve birêk demokratîk em ê micadela xwe bidin em ê di parlamento de li şehredariya de û got di vî warî de banga ji PKK kir PKK jî erêniya xwe eşkerî kir. Ez were dixwînim yanî tu rêxistin dibe tu dixwaze hikûmet dibe tu desthilatî dibe daxwaziya gel tu nikare nede ber çavê xwe. Ne li Tirkiye ne li Sûrî ji îro pê ve kesek şerkî naxwaze. Lewra her kes betilî, her kesî bedelekî mezin da. Yanî ev înkara gelê Kurd li Tirkiye, dewlet, bi serî de ji serokkomar û heta dakeve ê berpirs ê binya wî re, gotin ev ya şaşî bû. Gotin ev girtîgeh li Diyarbekir muamela hat kirin, ev torosê spî xelk revandin. Gotin ev ya şaşî bû. Got em ê pêşberiya xwe bi hevdû re ava bikin. Heta serokkomar werê dibêje. Yanî dibê gelê heremê tev dê lazim e em qadek aşîtiyane ji xwe re pev re ava bikin ya na dibê em ê tev dê di vê dira de zerara wê bibînin. Heta wer dibêjin dibê ev ya ne çêtir ne tişkî çêtir tir e. Dibê ev ya pêwîst e. Belê, belê. Daxuyaniyek sê roj berê de û li ser vêya jî ana ez bawer im xebat berdewam dike ama dîplomasî were yî dibe Churchill gotiye dîplomasî berdewama şerê bêçek e. Di rojkê de her tiştî wek hevdu her kes bêje kî naxwaze tişkî were hebe. Bes ez wer dixwînim yanî di hinek wara diwê her kes tawîzkê bide û wê vî hawî bê li cîkî cîkî navbend cîkî ji bo her kesî tê erênîn Wê ev şer û pevçûn hem li Tirkiye û hem li Sûriye wê biqede. Lewra Sûriye 2011 de heya niha şer û pevçûn welatek ji hev ketiye, nêviyê kesê wê welatiyê wê koçber bûnin, temamê sîstema wan, temamê saziya wan, temamê leşkeriya wan giş binpê bûye. Îsraîl hatiye heta ber Şamê 25 kîlometre mayê. Di gelek axa wê di bin îşxalê de yê. Yanî bi gelê xwe re dewleta ginde li hev bi îro ji xwe re belakê amade dike. Temamê berpirsê ê gi xwedî fikr û raman gi pêşberiya xwe dibînin û dixwînin divê gi bi gelê xwe re li ser razîbûnê, li ser memnûniyetkê, li ser xêrekê Bigên hevdu. Belê birêz Akdağ, belê birêz te got ev sê roj in ti daxuyaniyên tund nînin, dibe ku riyên dîplomatîk vebûbin yanî dan û stendinên dîplomatîk hebin. Ev texmînek e yan we tiştek bihîstiye? Na, na qesedê berdevkeyê Meryem navê wê tam ana nehat bîra me ama kurtasî werê derbas bû. Gotin yanî di hundir deh rojê pêş de Wê Mazlûm Ebdî her Şamê û wê lihevkirin jî wê pêk bêanîn û adinê jî li Tirkiye berê ceribandinik derbas bû di 2011 heya 2014 de ew ya têk çû ji ber wê yekê her kes dilgermî bi semt Yani însanê gi bar di stûyê wan de yê, însanê gi hêvî ji wan tê kirin, ji wê tirsa cara berê ji şîr devê wan şewitiyê pif dew dikin. Ama ez bawer im yanî ji îro pê ve kesek nikare ji riya aştiyê vegere. Kes nikare xwe bide fehmkirin bi gelê xwe, bi welatê xwe, bi miletê xwe re. Belê birêz. Wer dibêjin dibê. Belê birêz. Dibê çemekî derbas be û û tu gihaştibî nêvî tu vegeri ya jî tu berdewam biki taba te wek heve. Yanî mere nêviyê qada xwe meşiya yê nêviyê dinê jî dibê merê bimeşe. Her mirov şil dibe yanî. Belê. Min ê bigota yanî Kurd jî bêguman êdî dixwazin dawiyek li vî şerî were. Lê tişta ku Kurd jê aciz in û piçekî dudiliyê li cem wa çêdike, Dibêjin çima Tirkiye vê pêvajoya çareseriyê bi temamî bi Sûriyê ve girê dide, bi rewşa Rojava û Sûriyê ve girê dide. Ev yek di nava xelkê de dibe sedema gumanê. Gelo em ê di demeke kurt de gavên pratîkî bibînin? Ez bawer im yanî vî tiştê hûn dibêjin li Tirkiye tê axaftin. Nav gel jî di nav siyasetmedara de jî nav desthilatiyê de jî tê axaftin. Lewra gumanek were heye veya tê bê te tehqîq kiriye tu bi cî zane ez tişkî di wî warî de nizanim. Ama divê hinek endamê pkk di nav qesedê de nin. Wexta divê evana li wir bin zibê ji bo ewlehiya Tirkiye wek tehlûke tê zanîn. Ji ber wê yekê Tirkiye ji Qesedê her car vêya dixwaze. Divê kesê ne ehlê Sûrî bi, ne gelê ji Sûrî bi, ne ji Kurdê Sûrî bi ji nav xwe derxînin. Vê vê xwestina heye. Ez bawer im di vî warî de jî wê çarak bê dîtin. Yanî ana em hinek tişt li ber çavê me ne gel gişî dişopîne ama tişt ne hin jî li paş perdê berdewam dikin. Feqet ez vêya hêvîdar im ezma her kesî û daxwestina her kesî ê berpirs û ê gel li ser aşitiyê tifaqek heye. Belê. Ema wê veya çawa bibe, wê kîjan astengiya derbas ke, wê li kî derê cana bisekine, wê li cana kî de bimeşe, wê cana kî de bibeze, ew ya şert û merc veya tayîn dikin. Belê birêz hikûmet ji destpêkê ve dibêje divê pêvajo bi lez berev pêş biçe heke na provokasyon dibe ku çêbibin. Wê demê ez vê bipirsim, rapora komîsyonê kengî derdikeve û diçe ber destê parlamentoyê, di nava mehekê de yan heta du mehan dibe ku dirêj bibe? Yanî dema wan du meh e, bes rapor her partiyê li gor fikr û ramanê xwe danin. Partiya desthilat a îqtîdarê AK Partî tiştê berê di bernameyê wan de, programê wan de hene ewana gotinin. CHP bi rastî di vî warî de pir me kêmanî tê dît yanî ji bo li Tirkiye aramî çawa çêbibe, mafê Kurda însanî ê sirûştî ê ê xwedayî wê çawa bibin ji wana bêtir li ser şehredarê xwe li ser Ekrem Îmamoğlu li dora wê çûn û hatin. MHP dîsa fikr û ramanê xwe gotin. Demê ew jî tiştê berê di destûra wan de hebû, tiştê di programê wan de hebûn ewana gotin. Huda Parê di vî warî de bi rastî were wek tişkî zelaltir gotin. Yanî ji bo zimanê Kurda, ji bo hebûna Kurda di destûrnamê de, ji bo perwerdeyê yanî tişkî mafnî gi xwezayî ne, xwedayî ne û sirûştî nin evana giş wê bernama xwe di bi nav kirin. Bes Lê AK Partiyê bi nav nekiribû birêz Akdağ hûn li ser wê çi dibêjin? Partiya we bi xwe behsa wan xalan nekiriye di rapora xwe de. Ez bawer im AK Partî anha tirsa AK Partî ji vêya ye. Yanî vî kara ez hêvî nakim înşallah tişkî were çênabe. Ek bi hawakî wek Ceribandina 2011 heya 14 astengîk çêbibe dixwaze ji xwe re wek opsiyonekê bihêle ku karibe ji xwe tevgerekê bike. Lewra îro def di stûyê Tayyîp Erdogan de ye, bar li ser piyê AK Partiyê. Îro gel bêtir li wî dinerin. Erê rolek mezin stendiye serokê MHP Devlet Bahçelî ama di fermî de êk anha berpirs e, êk mesûl e Tayyîp Erdogan e. Feqet ez vêya gelekî ji nêzîk bizanim. Tayyîp Erdogan ji bo aşîtiya welêt û ji bo a herêmê ne a Tirkiye tenê tekoşînik mezin dide. Lewra ew vêya dixwîne eger tu mala xwe aram neke, eger tu ber deriyê xwe paqij neke, sibê destnî derve, destnî Çiqas dûr wê nêzîk bibin wê ji her kesî re bib astengî. Tayyîp Erdogan vêya dixwîne 23 sal ser erkê yî, çar sala li Stenbol şehredarî kirî, bajarê Stenbol şehredariya wê jî ew jî meqamekî girîng e, meqamekî bi rûmet e. Yanî tecrûba wî siyasî gelekî zêde heye. Û nerîna wî li Kurda jî wek me got ji Malazgîrtê dest pê dike, Tê deri heya Selhedînê Eyûbî dewra Eyûbiya de piştre deri dewra Selçuqliya, dewra Osmaniya û dewra Cumhuriyetê de jî ne di şerê xelasiya Tirkiye de. Di 1974 de li Qibris jî dîsa Kurd û Tirk pevre piyê xwe dane hev û di 15 Tîrmehê de 2017 de hîna do bû. Dîsa pevre têkoşîn dane ji bo aramiya welatê xwe. Yanî ji hêla Kurda de divê Kesê berpirs ewle bin ji xêrê pê ve tişkî ku dixwazin cem me tune ye. Gelekî spas birêz Abdurrahîm Akdağ, parlamenterê berê yê AK Partiyê tu ji Enqerê li gel me bû. Zor spas. Zor spas.